Elhamdulillahî Rabbil alemîn Wesselatu wesselamu ala Rasulina Muhammedul Emîn Seyyidul Murselîn ve Îmamul Muttaqîn ve Îmamul Muwahhidîn ve Îmamul Mucahîdîn ve ala alîhî ve eshabîhî ecmeîn. Hemd bê hed bo Xwedayê alemîn Ew Xwedayê daye me dînê mubîn Em kirine ummeta xeyrul beşer Tabi'ê wê muqtedayê namûwer Ey Xwedayê bê şerîk û bê mekan Tu me bê îman nehêlî tu zeman Dûr nekê me ta hebin go em bijîn Yek demê ya Reb ji dînê xwe mubîn Me bike ya Reb ji ehlê pir wefa Tabi'ê rêka Hezretî Muhammed Mustafa Şaşnekî me ji vê riyê ta axretê Ta herin em nêv cîran û cennetê. Hemd û sena ji Xwedî erd û ezmana Xwedayê mezin Rebbê alemê Ezze we Celle ra. Selat û selamê Xweda Ezze we Celle li ser dermanê derida, Sultanê gula, Fexrî kaînat, Nebîyî zîşan, Muhammed aleyhî selatû we selam, Muhammed Mustafa sallallahu aleyhî we sellem ra. Selama Rebbê alemê Ezze we Celle roja ewil, Bi Hezretî Adem eleyhî selam dest pê kiriye heya roja dawiyê. Ew Ademê ku dikê rêka Xwedê û pêxemberê Xwedê de bimeşin. Selam û hurmet û rêz tev li ser wan re bê, bîlhassa selama Xweda Ezze we Celle li ser we temaşevanên zêde qedirgiran re wê. Selama Xwedê li ser wa misilmana wê, ew misilmanê agoneha, Guhdariya vê sohbetê dikin, telefona xwe di nav desta de ne, televîzyona xwe li pêş wan e, di hundir mala xwe de vê sohbetê dînlemîş dikine, guhdariya vê sohbetê dikine. Ji vê civatê xaşik re diwine misafir e, mîvan e, selama Xwedê li ser wan bê, yanî selama Xwedê li ser we bê, ez we teva bi selama Rebbê Alemê Ezze we Celle selam dikime. Esselamu aleykum ve rehmetullahi ve berekatuhu Musulmanê zêde qedirgiran, xwişk û birayê min e ezîz. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem li bajarê Mekkê 13 salan ma, de'wa pêxemberlixiyê kir, li wê derê mucadeleke mezin kir, di nav mal û meriyê xwe de de'wa Îslamê rakire ser serê xwe, Berê xwe dayê kê de'wê Îslamê li Mekkê ra nawêye ser seray. Berê xwe da Taîfê, got belkî Taîfê ji me ra deriyek werê vekirin. Taîfê em bikine bajarê Îslamê, belkî Taîf Îslamê rakê ser niga, rakê ser sera, çû Taîfê, ji Taîfê jî hate qewitandin, zivirî hate bajarê Mekkê. Vêca Xweda Ezze ve Celle rêkeke din nîşa pêxemberê xwe Muhemmed Mustafa da, ew riya, ew ce'da, ce'da bajarê Medînê û Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem bi teve sehabiyê xwe hîcret kir hate bajarê Medînê, got çito hate bajarê Medînê Resûlê Ekrem li Medînê dikê dewleta Îslamê ava bikêye. Temelê dewletê, bingehê dewleta Îslamê têne danîne. Yesrîb dikê boyê Medîneyê, Yesrîb dikê boyê bajarê medeniyetê ye, wê medeniyetê xwe dikê ji Îslamê bisînê ye. Pêxember sallallahu aleyhî ve sellem got mescîdek çêkir, menzîlek çêkir, mektebek çêkir, vêca Resûlê Ekrem sallallahu aleyhî ve sellem Uxuwetê di nava misilmana de ava dikiye. Uxuwet yanî biratiya Îslamê, biratiya îmanê. Vêca bi teve Pêxember sallallahu aleyhî we sellem gelekî sehabiya ji bajarê Mekkê hîcret kirin hatine Medînê. Ew sehabiyê hîcret kirinî hatinî Medînê em ji wan re diwêjin ku macir, muhacir, ew misilmanê xelkê Medînê ye ku hemêzê xwe ji macira re vekirinî. Em ji wan re jî diwêjin ku ensar yanî ê ari kirinî, ê alîkar ji wa birayê xwe yê misilman re kirinî. Ku muxacîr teve pêxemberê me hatine bajarê Medînê, vêca xerîbê wî bajarî ne, derekê nas nakine, tiştek di nav desta de tune, nikarin geçimê xwe temîn bikine, hewê Medînê, erdê Medînê ye ferqlî ye. Sehabiyê Pêxember sallallahu aleyhi ve selleme ji Mekkê teve Pêxemberê me hîcret kirinê hatinê bajarê Medînê, li wê derê Pêxember aleyhî selam nihêrî ku zehmeteke mezin dikişînine. Semedê ku hinekî zehmetê wana kêm biwê, Resûlê Ekrem muhacîr û ensar li derekê komkirin dan, Got ku ez dikê biratiyekê di nav we de ava bikim. Resûlê Ekrem berê li bajarê Mekkê jî di nav muxacîra de biratiyek ava kir û vêca dikê li bajarê Medînê di navbera muxacîra û di navbera ensariya de biratiyeke Îslamê ava bikê. Heya roja ku dinya tê şeetandin jî ev biratiyê bi destê pêxemberê me hatî avakirin. Dikê ji hemû mileta re bûyê mîsal e, alem heya riya qiyametê dikê li ser wê biratiyê şorê bikiye. Îro sala 2022 diya da li deşta Sirûcê dilê me bi biratiya muxacîra û ensariya dimînê ye. Îro li vê derê, li vê mizgeftê, li vê camiyê em behsa biratiya muxacîra û ensariya dikine. Ew biratiya bi destê Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem tê avakirine. Vêca kom kirin 82 muxacîr, 82 ensarî îxtîlaf hene. Hinek dibêjin pênce, hinek dibêjin 82. Îbnî Saad got dibêje pênce, Maqrizî diwê 82. Yanî îxtîlaf hene ama em yê 82 diya zêdetir qebûl dikine. 82 mêr kurê mêra muxacîr, 82 mêr kurê mêra zelam kurê zelama ensarî. Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem Eba Bekîr tu birayê filên kes î, Umer tu birayê filên kes î, Osman tu birayê filên kes î. Tev bi hevdu re kirine bira, sire hate Hezretî Elî, Hezretî Elî bi çavê şil pêxemberê Xuda va nihêrî, lê meyîzan, got ya Resûlallah ma te ez layîqe kesekî nedîm, ma te keseke layîqe min nedî, te ne ez ji kesekî re kirime bira, ne jî keseke te ji min re kire bira, ez tenê bi serê xwe mam ya Resûlê Xuda. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem, Ey Elî, li dinyê û li axîretê tu birayê min î. Elî, ma tu naxwazî li bajarê Medînê birayê te Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem bê? Hezretî Elî kêfê xwe xweş bû, ew çavê xwe yê şil da malan, got, Ya Resûlallah, fedake ebî ve ummî ya Resûlallah, bav û dayika min tev xulamê te bin, qurbanê te bin ya Resûlê Xweda. Ma şeref ji vê şerefê mestir heye ya Resûlallah? Kêfê Hezretî Elî xweş bû, li wê derê muxacîr û ensarî tev bi hevdu re bûne bira. Resûlê Ekrem, Evdurrehmanê kurê Af, muxacîr e, xelkê bajarê Mekkê ye, tacîrekî mezin e, ama wekê nola gava berê min gotî, got ji bajarê Mekkê rawûn hatine Medînê, got çî xwe hewûnse li ser rûyê dinyê, tev li bajarê Mekkê terikandin. Hêlan bajarê Mekkê bi kincê xwe û bi buxçeke xwe hatine bajarê Medînê. Wekî din tiştekî xwe tinewûn. Gî li wê derê terikandin. Zengîniya xwe li wê derê terikandin. Got çî xwe hebûse li bajarê Mekkê teve zariyê xwe, pirreke sehabiya pîrekê xwe li bajarê Mekkê terikandin hatine Medînê. Tabîrê caîz e se şilfe tezûn tiştekî xwe tinewûn. Dinyalix malê xwe li bajarê Medînê tinewûn. Eynî tacîrê mezin bûn li bajarê xwe, ama ku derketine riya hîcretê, her tiştê xwe li pê xwe hêlan, hatine Medînê tiştekî xwe tinene xêncê kincê xwe û buxçeke xwe yê çûçik. Resûlê Ekrem Ebdurrehmanê kurê Af bi Se'edê kurê Rebî re kire bira. Her du hevdu re bûne bira, Se'îdê kurê Rebî xelkê Medînê ye, Ebdurrehman xelkê Mekkê ye. Vêca Se'îdê Îbnî Rebî dibêje ku ey Ebdurrehmanê kurê Af, Pêxember sallallahu aleyhi ve sellem em bi hevdu re kirine bira, madem bi destê Pêxemberê Xwedê em bûne birayê hevdu, madem Resûlê Ekrem got ku ew tiştê ku wen ji bo wî nefsê xwe dixwazinî, daxwaz dikinî, win ji bo wî nefsê birayê xwe yê misilman jî daxwaz nekin se, win nexwazin se, îmanê we ne îmaneke kamil e, madem wergayê ku ez çi semede vê nefsê xwe dixwazime li ser rûyê dinyê, ez ê ji bo wî nefsê te jî bixwazime ey Ebdurrehmanê kurê Avf, destê xwe bide min, em kerem kin herne mala min. Dest girt, hanî mal, ey Ebdurrehman! Biralixi, biratî bi serê zimên nawê. Madem em bira ne, em ê vêca biralixiyê xwe. Tesbît bikine. Vêca bira alem zanibê ku em bi dil û can birayê hevdin e. Biralixi bi serî zimên tenê nameşê. Ey Ebdurrehman ava mala min e got, mala xwe di navê re du ciyah kir, em bêjin du xurfê xwe, du odê xwe li aliyê rastê man, du odê xwe li aliyê çepê man. Ebdurrehman nîvî xaniyê min ê te ye, nîvî jî ê min e. Nîvî te, nîvî min. Ebdurrehmên got, Xwedê ji te razî bê, ez nikam qebûl bikim. Hele bisekine Ebdurrehman, hîn xelas nebîye. Rabe, em dikê vêca herne nav milkî min e. Em dikê biralixiyê xwe ispat bikine. Biralixi ispatê dixwazê. Resûlê Ekrem em bi hevdira kirine bira, yela me ne nav erdî min. Rakir bire nav baxçê xwe yî xurma, benekî xwe, wêrîsekî xwe kişandin di nava wî erdî re. Evdirehman, Nîvî vî erdî ê te yê, nîvî jî ê min e. Nîvî erdî min vir û şûn va ê te yê, nîvî jî ê min e goyî Evdirehman. Evdirehmên dîsa got na, malî ava bin, mala te ava, ez nikam qebûl bikim. Xwedê pêxember ji te razî bê înşellah, bes ez nikam qebûl bikim ey Seîdê kurê Rebî. Seîd got bisekine Evdurrehman hîn neqediyayê, min hîn herê tiştî xwe bi te re pareve nekiriye, hîn neqediya yela, yela em careke din herine mala min. Vê derê guhê xwe baş bidinê kê, win got win niha vê derê jî bibîsin, win dikê bêjin got Seydayê Mele Salih te got xaniyê xwe bi du ciya kirin, me got diwê xani bi du ciya tê parevekirin, diwê te got erdê xwe bi du ciya kirin, Me dîsa got wê besê tu niha dibêjî ye ku wanî jî kirin. Çi kirin? Evdirehman hate mala Seîdê kurê Rebî. Seîd got ey Evdirehman berê xwe bide min. Du pîrekê me hene. Gazî her du pîrekê xwe kir, hele werine vê derê, hanîn li hember Evdirehmên sekinandin. Pê va binêre Evdirehman lê bimeyzîne. Yeke min, yeke te. Got tu kîjanê dieciwînî ye. Ez dikê telaqê wê bavêjim, pîrê xwe berdim, tu here pîrê min li xwe merke. Madem em birayê hevdu ne, biralixê ispatê dixwazê, pîra te li bajarê Mekkê ma, li vê derê tî bêyî, bî, tî êrganî, vê derê jina te tune, ez dikê jinê xwe yekê berdim. Yeke min, yeke te ey Evdirehman. Evdirehman çi bû? Evdirehman di şûna xwe de sekinî. Evdirehmên bi çavê Seîdê kurê Rebî va nihêrî. Ey Seîdê kurê Rebî, Xwedê pêxember ji te razî bê, mala te ava bin, te canmêriya xwe nîşan min da, te mêraniya xwe rawere min kir, Xwedê ji te razî bê, hema ez ê va tiştana tiya nikam qebûl bikim. Sehabî dersekê didine me, derseke mezin didine me. Em dersekê ji Seîdê kurê Rebî bisînin, Seîdê çi dersê didê me? Seîdê dibêjê ku biralixî Îslamê bedelekê dixwazê. Semede birayî xwe yî misilman tîye bedelê bidîye. Ku tu dixwazî ew biralixiyê te yê li ser rûyê dinyê, li bin rûyê dinyê li axîretê jî dewam bikê se, li ser rûyê dinyê tu dikê semede wê biralixî Îslamê, semede birayî xwe yî misilman tu dikê bedelekê bidîye, bedelekê. Bedelê dikê werê dayîne. Care cara tu dikê semede birayî xwe yî misilman biwî dirnaxe. Care cara tu dikê werî qutkirin werî çekirine. Care cara dikê û dirnaxê te kûr da werê qutkirin werê çekirine. Dikê canî te bêşêye tu tim dikê newî goşt e. Care cara li hember birayî xwe yî misilman dikê biwî dirnaxe. Semede birayî xwe yî misilman tu dikê bêşîye. Tu dikê bedelekê bidîye. Va şora pir li cemaata tê kirin. Pir li der dora li ser televîzyona tê kirin. Dibêje ku em misilman tev birayê hevdin e. Em viqasa sal em eve teve hev in. Li vî gundî em tev viqasa sal dijîn e ya şemîş diwin e. Em cîranê hev in. Di bav û kala de em hevdin nas dikin e. Em birayê hevdin e. Bavê me yek e, dayika me yek e. Pir zêde ez fire nekim, ez kêm bêjim, win pir zêde fehm bikin. Em birayê hevdin e dibêje. Temam win birayê hevdin e de. Tu tim goştî, birayê te jî tim dirnax e. Tu rokê semede birayê xwe yî misilman tu newî dirnax. Tim goştî, ez û birayê xwe nolê goşt û nolê nînokê, nolê dirnaxê ne. Temam ezîzê min, rehme li bav û diyê te min, win nolê goşt û nolê nînokê yanî nolê tirnaxê de tirnaxê ne. Ê temam mal ava bin, ama ez lê dinêrim, ez lê dimeyzînim. Tim ew goşta tî, tim ew dirnaxa jî birayê te yî li hember te yî. Ma we diye kesekî goştî canê xwe qut kiriye çekiriye. Tu kes goştî canê xwe qut nake çend nake. Ama ku dirnaxê merayê li ser goşt dirêj dibê se em wê dirnaxê xwe bi meqesê dirnaxê qut dikin çe dikin careke din dirêj dibê. Tu kes goştî xwe qut nake. Tu kes kêvir li nefsê xwe naxê. Tu kes têxim li hêlê xwe da nanîye, da naynê. Tim dibêjê em bira ne, em nola goşt û nolê dirnaxê ne, ama em lê dinêrin ku erdî xwe ji bavê de mayî pare vedikê, hêlê zêde ser xwe de berdidê, hêlê kêm li ser birayî xwe de berdidê. Ku dikê li gundekî xaniyekî xwe lê kin, tu lê dinêrî şûnê xanî xwe fere berdidê, hewşê xwe fere berdidê, hewşê birayî xwe yî misilman teng berdidê, Yanî ersê çûk didê birayî xwe, ersê mezin ji xwe re radikê. Diwêjê em bira ne, em lê dinêrin, li ortama şorê dikê, diwêjê misilman e dirûst bê, misilman e rîyê misilmana teng nekê, em lê dinêrin ê rîyê cîranî xwe teng dikê ew misilmanayê. Em nolê goşt û nolê dirnaxê ne dibêjê, em bi heyatê wî va dinêrin, heya riya mirinê tim ewa goşt e, tim ewa goşt e, ew birayê xwe li qarşiyê jî tim dirnax in. Cari cara tijye bi wî dirnax e. Got tu cari cara xwe nekî dirnax se, ew biralixiyê te nê ispat kirin û ew biralixiyê te tu faydê nadê te, ew biralixiyê te li meydana mehşerê dikê li serî te biwê belayê. Çunku ew biralixiyê te li ser menfaatê ye, ne li ser merhemetê ye. Ku li ser merhemetê biya, cari cara te yê bigota bira dirnax ez bim, cari cara bira ez bişewitinim. Ku ez çi semede xwe dixwazime se, ez ê semede xwestinê xwe hîn zêdetir semede birayê xwe yê misilman bixwazim. Te yê va gotinana bikirina, cari cara li ber birayê xwe yê misilman de tîye biwestiyayî, tîye bêşiyayî, a wê çaxê li meydana mehşerê, li axîretê, ê rûyê te li huzûra Rebbê alemê spî biwiya. Ama ezîzê min, ez lê dinêrim heya riya mirinê, tim tu goştî, birayî te, cîranê te, meriyê te jî tim dirnax in ku qasî serî xwe dirêj dibin, tu hema serî wan kelle dikî, jê dikî, qut dikî, çe dikî, aman bira serî kesî li ser serî min nekevê. Em vê biralixiyê qebûl nakin. Xwedê biralixiyeke wanî ji me naxwazê. Seîdê Kurî Rebî li ser vê derseke mezin didê me. Em dikê derseke mezin ji mielimê biralixiyê Seîdê Kurê Rebî bistînine înşellah. Û em dikê dersekê jî ji Ebdurrehmanê Kurê Af bistînin. Ku em dersê nestînin em vê hîkayê çira diwêjine? Ku em dikê derseke xwe jê nestînin çira em şorê wa canmêrana, çira em axiftinê wa mêr kurê mêrana dikine? Ku em dikê ji nefsê xwe re şîretekê, nesîhetekê, we'zekê ji heyatê va mêr kurê mêrana em dikê nestînin se, Çima em şorê îsraf dikine, em hedîsê îsraf dikine, ayetê îsraf dikine, em gewriyê xwe ziha dikine? Ku em qala wa canmêrana dikin, ku em behsa wa zelam kurê zelamana dikin, semedê ku em dersekê ji heyatê wan bistînin, di vê esrê 21 de em jî nolê wan biwin. Bira yek hîkayê me yê nolê wan hebin. Ku siweda em mirin, ketine binê heriyê, ketine binê erdê em bûne heri. Wextê ku zariyê me xort bûn, bira zariyê me jî li cimata kaniwin qale yeke canmêriyê bav û diyê xwe bikin. Ama hîro hîkayê me tune ne ku çito em bimirin riyê di diya em ê werne bîrkirine. Ku yek li cimata jî yek civata jî ku şorê me werê kirin, li wê şorê de jî em zanin gazincê me tê kirine. Çunku li ser heyatê me bi destê xwe tiştekî rind nekiriye. Me hîkayeke rind mîras ji zariyê xwe re ber neday. Dikê çi şorê me werê kirine? Hema şorê wan ve binêrin. 1400 sal li ser wefatê wan re derbas bû. Îro li bajarê Ruhayê li deşta Sirûcê em behsa wan mêr kurê mêrana dikine. Heger em jî kaniwin nolê wan bi hevdira biwine bira. Cari cara nolê wan em jî canmêriyê bikin. Yek hîkayê wanî kaniwin di heyatê xwe de yazikirin bidin, bi destê xwe yazikirin bidin ku em mirin se em jî dikênêne bîrkirin. 200 sal, 500 sal, 1000 sal li ser mirinê me re derbas biwê. Li yek camiya, yek cemaata dikê şorê me jî were kirin, misilman dikê rehmê ji me re bişînine. Em semede vê qale va hîkaya dikine. Yoxsa ez bêjim qale vê biralixiyê bikim, Ebdurrehmanê kurê Af, Seîdê kurê Rebî, cemaatê bikime xew. Dilî cemaatê xweş bikim, xulqî cemaatê fire bikim, semede vê ku em va hîkayana bêjin Wellehî me şor îsraf kiriye, wellehî me tişteke fehm nekiriye. Em hîkaya dibêjin ne semedê ku em bi wa hîkayana rakevin, xwe bi xewkin, semede wê em hîkaya nabêjin. Ku em heyatê wa canmêrana dibêjin, semedê ku ew xewê xefletê ye ku em tê de raketinî, em ji wê xewê hişyar biwin, ji xewê xefletê rabiwin, Semedê ku alem were hişyarkirin ji bona wê em qala va hîkayana dikin. Xweda Ezze ve Celle di heyatê me de yeke sehnê canmêriyê nasîbê me giya kî înşellah. Û em dikê dersekê ji Evdurrehmanê kurê Avf bistînin. Evdurrehman jî vê dersê didê me, Ey misilman! Misilmanî hember te ku destê xwe dirêje te kir, ku ji te re got selam aleykum, ku ji te re got merheba, ku destê xwe dirêje te kir, pî wî di kokê de qut meke. Ku misilmanekî rehmek li te kir, ku misilmanekî derdekî te bi safiyê dilî xwe derman kir, ti ranê xwe bi wî misilmanî meke, wî misilmanî bêfehm mewûne, wî misilmanî saf mewûne, wî misilmanî haşa neke şûnê heywana. Ew misilmana ji canmêriyê xwe destê xwe dirêje te dike. Firsetçilixiyê meke. Nola min gotî ku ji te re got selam aleykum, destê xwe dirêje te kir, destî wî di kokê de qut meke, semedê ku li roke din ku tu ketî tengayiyê, ew desta dirêje te wê ku tu wî destî bigirî, xwe ji wê betaxlixê derxî, xwe ji wê tengayiyê deribixî. Ku destek hate dirêjkirine te, wî destî tu dikê bigirî, wî destî tu dikê ramûsî, deynî ser serî xwe, ji wî destî re tu dikê teşekkûr bikiye. Tu dikê nankoriyê nekiye nankoriyê. Ama îro misilmanê me yê cahîl, hinek misilmanê zêde cahîl nankoriyeke mezin dikin. Hatiye ba min e, Seyda, ez xulam, tu kanî hezar kaxetî, hezar xetî qedrî min bikî? Bila serserê min serçavê min bira ez ê qedrî te bikim, qerz-i hesen îbadeteke mezin e, misilman e qedrî misilmana bikê, em qedrî hevdin nakine diye, îro em li qapiyê banqa dikevine quyrixê ye, em qedrî hevdin nakine diye, îro belake mezin, belake umûmî faîz di nav toplumê me de roj bi roj zêde diwê. Îro em qedrî hevdin nakine diye misilman nikanine xwe ji tengayiyê derxine firelixiyê, darine semede wê tengayiyê bên dikine ustiyê xwe yê xwe dari dixine. Em ê qedrî hevdi bikin. Qedirkirin îbadeteke pir e mezin e. Em dikê vê rind zaniwine. Min qedrî te kir, min hezar xet da te, bira ez jî hewce me ha, yeke plan projeyê min jî hene. Kengê tiye vî perey min li min bizivirînî? Kî caxi tiye bidî min? Çend qewlê çend miha, qewlê çend heyva bidime te? Welle Seyda ku tu qe qewlê deh heyva bidî min, ez ê pir kêfxweş bûm. Bira ne qewlê deh heyva, qewlê çar heyva, qewlê şeş heyva min qedrê te kir. Mala te ava bê Seyda, mala te ava bê Seyda dibêjê dua dikî, çaya xwe vedixwê, li ser kulavê min radiwê rê dikevê. Şeş mehe temam diwin, Qewlê me xelas diwê, ez ê telefonê vedikim, telefonê min ranakê. Ez ê mesajê rê dikim dişînim, bersivê mesajê min nadê. Ez darme dêrê, pîrekê xwe dişînê, diwê malxê min î malê di hindir malê de tune. Şeş mehê me xelas bûn, saleke me xelas bû, rojekê li sûkê em talê hevdi rast tên, li çarşiyê em talê hevdi rast tên, bira ka te çito kir va perê min? Ma Seyda ez benî ez xulam, ma ez riviya me. Ê temam bira tu ne riviyayî, qey ez jî hewce me. Welle Seyda tu jî qe ne zelamekî canmêrî. Ma çi bû? Ma tu min pereyê te xwarin? Ê te pereyê min nexwarin ama tu pozî min erdê ra dixuşînîye. Te pereyê min nexwarin ama tu li ser qewlê xwe nasekinîye. Li goreyî wî min jî soz dabû ciyekî din. Tu çima li ser sozê xwe nasekinîye? Vêca Seydayê Mele Salih haşeyî cemaatê qazixekî xwe xwar, qazixekî du xwar, ê qazixî sisiya gerek nexwê. Pêxember sallallahu aleyhi we sellem dibêjê, La yuldeğul mu'min min cuhrîn merreteyn, Misilman ji qulikekê du caran nêdadan. Min carekê qewlî te kir, tu li ser qewlê xwe nesekinî, qedrê te kir, tu li ser qewlê xwe nesekinî. Cara didiya min qedrê te kir, tu dîsa li ser qewlê xwe nesekinî. Vêca tu têkevî tengayî, tu bifetisî jî, ez qedrî te nakim. Vêca misilmanekî samîmî, misilmanekî feqîr hebe, were ba min, Seyda, ez benî, ez xulam, qedrî min bike. Ê tema devê min ji canmêrekî dişewitiye, canmêrekî din devê min şewitandiye. Vêca ez newêrime qedrê alemê bikime. Di nava rûyê te de ez newêrim destî xwe dirêje misilmanekî di bikim. Ku min destî xwe dirêjê nekir, misilmanî di destî xwe dirêjê nekir, ew misilmana jî darê pêş qapiyê banqê dikevê quyrixê neûzûbîllah qirîdiyê kaştikê darê ba faîziyekî pera faîz deyn dikê. Tu bûyî sebeb? Belê tu bûyî sebeb. Yanî tu dikê firsetçilixiyê nekiye. Tu dikê îyî niyetê misilmana suîstîmal nekiye. Ebdurrehmanê kurê Avf vê dersê mezin didê me. Ey Saîdê kurê Rebî, ku tu dixwazî xêrekê li min bikî, ku tu dixwazî qenciyeke te xwe bigeyînê min, rêka sûkê nîşa min bide, riyê çarşiyê rawere min bike û vêca du sê metro wêrîs bend bide min, hele baltekî bide min, ez herim hembaliyê bikim. Ez ji xwe re dikê li çarşiyê hembaliyê bikim û Evdirehman darê li çarşiyê hembaliyê dikê. Xwedê bereketê teve hêvanê Evdirehmên dikê. Elhamdulillah Evdirehman di zemanekî nêzîk de ew zengîniyê xwe yê Mekkê li Medînê jî dest xwe dixê û di navê misilmanê bajarê Medînê de Evdirehman bi tîcaretê xwe di zemanekî nêzîk de diwê misilmanekî zengîn. Em dikê ji biralixiyê Seîdê kurê Rebî û Evdirehmanê kurê Af va her du dersê muhîm bisînin semedê ku em jî bi hevdira kanûn bûne bira. Îro em nikanin bûne birayê. Seydayê Mele Salih di nav sohbetê xwe de tewr zêde qale biralixiyê Îslamê dikiye. Wellehî ez hez nakim qalê bikime. Zimanî min hêdî qalêkirinê biralixiyê Îslamê aciz bîye. Tirk diwêjin ya hêdî di zimanî min de pirç nema. Di wellehî zimanî min de jî pirç nema. Li camiyê, li ediyê, li taziyê em qale biralixiyê dikin, biralixi diwêjin, biralixi diwêjin. Li cemaatê me, li toplumê me, li memleketî me tewr zêde şorê biralixiyê tê kirin. Em bi misilmana va dinêrin, misilman her alanê de sinifê de mane de tewr zêde di sinifê biralixiyê de, di alanê biralixiyê de sinifê de dimînine. Îro di nav misilmana de biralixiya Îslamê tune. Em malesef tirbê birayê xwe yê misilman dikolin, em bes bi serî zimên şorê biralixiyê dikin. Bi serî zimên gotinê biralixiyê xaş tê kirine, Xweda Ezze ve Celle me teva bi hevdu re bike birayî înşellah. Emanete Rebbê Alemê win. Ez ji we re dua dikim. Ez jî hêviya duayê we me. Înşela duayê qenca li ser serê we giya bê, bimînin xêr û xweşiyê de. Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu.